دیمەنە فرینە ئەنجنۆیەتی یا لەسەر مارسی هاتە پارڤەکردن. زانیاران جارە یەکەم لە مارسێ ئۆکسیژەن هەلبەراندن. ئاژەلجی چاندێ ji hev digirin û digihînin nifşên nû. Zanyaran pirêbazeke nû gelaşên plastîk veguherandin. Li welatê Şîliyê cûreyeke nû ya dînozoran hate dîtin. Pêkhateyên ji bo jiyanê dibe ku dibên rûyê Marsê de hebin. Tirûskandina kuantumî ya 44 kilometreyî pêk hat. Dosyeya me ya hefteyê derbarê feydeyên çandinî ya xwezayî de ne. Processing those data products. Agency AVRs are looking nominal. Hefteyên borî NASAyê di weşana zindî de xebateke dîrokî kir. Di weşana zindî de 1 milyonan temaşedekir de helîkoptera bi navê Ingenuity bi awayekî serkeftî şandibûne Marsê. Paşê dîmen û dengê Marsê qey kir û NASAyê bi raya giştî re parve kir. Yek ji peywirên herî giring a Perseverance'yê helîkoptera bi navê Ingenuity'yê bû. Ev helîkopter bi firîna xwe de bûbûya balafira yekem ku li rojgereke din difire. Helîkopter bi awayekî serkeftî ji cihê xwe bilind bû. Demekê li hewayê ma û paşê dîsa xwe berda ser erdê. Ingenuity'ye bi vê xebata xwe di qada fezayê de xebateke dîrokî kir. Piştî ku motorên helîkopterê xebetîn bi qasî 3 metreyan ji erdê bilind bû û bi qasî 40 saniyan li hewayê ma. Ew keliyên helîkopterê ji aliyê NASAyê ve li ser medyaya dijîtal hate parvekirin. Vîdyoyek ku hatî kişandin ji aliyê kamereyên Perseverance'yê ve hatiye kişandin. Me giştî 23 kamere hene di keştiyê de û ev kamere her yek ji wan xwedî taybetiyên cuda ne. Da ku derbarê Marsê de lêkolînên berfireh werin kirin taybetiyên kamereyan ji hev cuda ne. Keştiya fezayê ya NASAyê di dîrokê de cara yekem li Marsê oksîjen hilberand. Astronotên keştiya fezayê ya bi navê Perseverance li rojgera ku piraniya atmosfera wê karbondîoksîd te oksîjen hilberandin. Bi saya vê yekê hêviyên zanyaran a ji bo jiyaneke li Marsê zêdetir dibin. Perseverance di 18 Sibata 2021 de çûbû rojgera sor û li herêma Cezero cihbû bû. Keştî li gel teknolojiyeke serkeftî xwedî cihazeke ku oksîjenê hildiberîne jî. Cihaza ku oksîjenê hildiberîne di atmosfera zirav ku ji hezarî dido oksîjena wê heye oksîjen hilberand. Cihaza ku navê wê Maxi ye piştî firîna helîkoptera Ingenuity'ye bi rojekê oksîjen hilberand. Gerînendeyê teknolojiya fezayê ya NASAyê Jim Rater di derbarê vê xebatê de dibêje, ev xebat ji bo veguherandina karbondîoksîdê ya oksîjenê gaveke giring e. Koma Maxi'ye berî hilberandina oksîjenê cihaz 2 saetan germ kirin û paşê kirin ku saetekê oksîjenê hilberîne. Berpirsyarên NASAyê dibêjin cihaz di saetekê de 5 xal 4 gram oksîjen hilberandiye. Ev oksîjena ku hilberandina bi qasî oksîjena 10 deqeyan a oksîjena astronotekî ye. Her wiha di vê ceribandinê de cihaz bi kapasiteyeke herî zêde hatiye xebitandin. Tê texmîn kirin ku cihaz di saetekê de bi qasî 10 gram oksîjenê hilberîne. Di lêkolînekê de ku zanyarên zanîngeha St Andersên kirin li pirsa çand gelotenê aîdî mirovan e geriyan. Gotara ku li ser encama şopandina heftê salî ya tevgerên heywanan hatiye avakirin di kovara Sciencê de hate weşandin. Li gor encama lêkolînê ya ku dêhna xwe daye guhandaran, çûk, masî û kêz û kurman heywan ji eynî wekî mirovan xwedî çandekê ne û dikarin çanda xwe geştir bikin. Tê destnîşankirin ku heywan jî dibin xwedî hin hîn bûn rêz û rêçikan, ew jî eynî wekî mirovan, ji dê û bapîran, bav û kalên xwe hînî vê dibin.
دلێکۆلینێ دا هەروە حیوان نەتەنێ ji hêla ajayên xwe ve têne rêvebirin. Li nav heywanên biguhan, masî, kêz û kurman û gelek celebên din ev xastet hene. Dilêkolînê de tê destnîşankirin ku çand hê dema ciwanî ji dê û bapêr, bav û kalan û hem jî ji yên rîxtiyar derbasî wan dibe. Yên ciwantir ji nav keriyê bêtir bala xwe dinin ser ên zêdetir xwedî tecrübe. Li ser vê mijarê heywanên xwedî tecrübe ku ji bo jiyanê dikarin amûrên hewce bikar bînin mînak têne girtin. Di nûçeya kovara ciyê ku li Skotlandayê lêkolîn kiriye, mînaka meymûnan hatiye parvekirin. Di nûçeyê de hate diyarkirin meymûnên ku dev ji keriya xwe berdane, dema ku tevlî nav keriyekê din dibin, dibine xwedî hînbûnên vê koman û. Mirov di jiyana rojane de plastîkan pir zêde bikartînin. Plastik êdî hema di her qada jiyanê de tê bikaranîn. Ev yek jî hilberandina plastîkan zêde dike û xetereyeke mezin bi xwaretîne. Ji ber ku hilberandina plastîkan çi qasî hêsan be ve guherandina wan jî ew qasî zehmet e. Bi gotineke din plastîk di xwezayê de bi sed salan tevlî axê nabin. Her wiha gelaşên plastîkan zerarekê zêde didin xwezayê. Li gel vê yekê jî ne mirov dev ji bikaranîna plastîkan berdidin, ne jî ji bo veguhestina wê xebatekê dikin. Ya ku veguhestina plastîkan zehmet dike di veguherandinê de bikaranîna enerjiya zêde ye. Da ku plastîk bibine enerjiyeke zêde tê bikaranîn. An ku enerjiya ku hatî hilberandin ji enerjiya ku tê xerçkirin kêmtir e. Ji ber vê yekê veguherandina plastîkan wekî tiştekî bi zerar tê dîtin. Di derbarê veguherandina plastîkan de lêkolînên cor bi cor hene. Li Amerîkayê, komek zanyarên zanîngeha Delawareê di derbarê gelaşên plastîk de xebatek bi rê vebirin. Di xebatê de zanyaran hewl dan ku bi enerjiyeke hindik plastîkan veguherînin enerjiyeke zêde. Zanyar dibêjin, dê gelaşên plastîkan veguherînin rûn. Yek ji xebatkarên lêkolînê Daniel Söz dibêje, bikaranîna platîn, zeolitê dê bi awayekî serkeftî plastîkan veguherînin. Bikaranîna van kîmyawiyan dê hîdrokarbona lîkît an ku petrolê bi dest bixin. Bi sevê vê rêbazê plastîk ji sedî 85 dibin enerjiya rehin. Li gor van encaman rêbazan û li gorî rêbazên heyî pir serkeftî ye. Zanyar dibêjin ji ber ku di vê rêbazê de enerjiyeke hindik tê bikaranîn jê rêbazeke serkeftî ye. Li gor zanyaran di nava 5 an jî 10 salan de ev rêbaz dê gelekî were bikaranîn. Zanyaran li Amerîkaya Başûr li welatê Şîliyê ji perçeyên îskeleta dînazoreke cûreyeke nû dîtin. Li gor zanyaran dînazora ku nû hatî keşifkirin ji malbata tîtanozoran e. Bi sayê vê keşfê di derbarê tîtanozoran de dê daneyên nû werine bi dest xistin. Qarxodeyê dînazoran li çola Atamakayê hatin dîtin. Çola navdar a welatê Şîliyê bi vê keşfê mazûbaniya keşfeke dîrokî kir. Li çola Atamakayê dînazoreke ku berî milyon salan jiyaya hate keşifkirin. Di zimanê herêmkî de dînazorên nû wekî arkar îlîkanan te hate binavkirin. Li gor zanyaran berî bi milyon salan çola Atamaka daristaneke heşîn bûye û dînazor li wê derê jiyane. Lêbelê piştî bi milyon salan daristan tune bûye û ew derbûye çol. Tê texmînkirin ku arakar di dirêjiya 6 xal 3 metreyan de bûye. Di sala 1990 de zanyar rastî hestiyên arkar hatine, lêbelê zanyar baş fêm nekirine ku ev cûreyeke nû ya dînazoran e an na. Zanyarên ku di lêkolînê de cih girtine, dibêjin ku derbarê peresana ajalên bigihan de hindik dane hene di destê me de. Bi sayê vê keşfê, dibe ku di derbarê peresana wan de hin texmînên xurttir werin kirin. Li Amerîkayê zanyarên zanîngeha Brownê di xebateke ku bi rêve dibin de pêkhateyên kîmyewî yên meteorêkê ji Marsê lêkolîn kirin. Di encama lêkolînê de zanyar dibêjin ku heke ev kever bi awayekê rêkûpêk bi avê re temas bikin, dibe ku hin zindiyên mikrobiyal yên wekî dibin rûyê cîhanê de li Marsê jî hebin.
Zanyar dibêjin ev meteor di derbarê ser rûyê Marsê de hin daneyan nîşanî me dide. Ji ber vê yekê dibe ku dibin rûyê Marsê de jiyana zindiyan pêkan be. Zanyarê NASAyê Jesse Turnes dibêje li ser rûyê Marsê li her devera ku av lê heye dibe ku jiyanekî mikrobiyal pêkan be. Di lêkolînên berê de hatibû dîtin ku jêderkên avê li Marsê peyda bûne û ji ber vê yekê dihate texmînkirin ku dibin rûyê Marsê de jî av hebe. Di vê xebatê de jî derket holê ku li Marsê li cihê ku li ser rûyê erdê av heye li heman cihê pêkateyên jiyanê jî hene. Piştî vê xebatê zanyaran biryar daye ku di derbarê vê mijarê de xebatên berfirehtir bikin. Truskandin an ku birêkirina bi enerjiyê bûye mijara gelek filman. Lêbelê zanyar ji bo vê yekê di jiyana rastîn de jî pêk bînin dixebitin. Helbet zanyar li ser truskandina mirovan û alavan naxebitin. Truskandina kuantumî ya li ser dixebitin ji bo înterneteke pir bilez û ewle ye. Di çarçoveya vê xebatê de zanyaran cara yekem kubîtên ku ji fotonan pêk tên bi awayekî pir bilez bi qasî 44 kilometreyê truskandin. Her wiha agahiyên ku hatine şandin ji sedî not rast çûne cihê xwe. Zanyar dibêjin ji bo pêkanîna înterneteke kuantumî di vê agahiyên ku têne şandin rast bigihîjin cihê xwe. Zanyarên ku ev serkeftin bi dest xistine agahiyên kuantumî bi torekê optîk a fîber avakirine. Xebata serkeftî li laboratwara Amerîkayê pêk hatiye. Yek ji xebatkarên xebatê Pyongyang Spencer's dibêje ku encamên xebatê me pir kele canî dikin. Di rojên pêşiya me de dibe ku xebatên serkeftîtir derkevin holê. Di derbarê çandiniya bi mekîneyan de ku hilberandin zêde bibe gelek xebat têne meşandin. Lêbelê pêşeroja axê û nifşên nû nayê fikirandin û gelek zerarê didin axê. Ji ber vê yekê herçiqas hilberandinên çandiniya ekolojîk kêm jî bin, ji bo xwezayekê paqij, ji bo tendurustiyê û nifşên nû divê mirov berê xwe bidine çandiniya xwezayî. Baş e lê feydeyên çandiniya xwezayî çi ne? Em hinekî jî berê xwe bidine wan xalan. Ji bo pêşeroja nifşên nû divê em xurekên bifeyde bidin wan. Helbet ev yek bi çandiniyeke xwezayî pêkane. Ji ber ku zarok ji mezinan zêdetir ji dermanên ku di çandiniyê de têne bikaranîn bi bandor dibin, ji bo tendurustiya wan divê xurekên bê derman werine hilberandin. Ax di çandiniya organîk de hîmê zincîrekê ye. Di encama guherbariyên ku têne bikaranîn de ax zirarê dibîne û veger an jî serrastkirina vê yekê bi salan didome. Axa ku taybetiyên xwe winda dike, zû bi zû li ba dibe û ax winda dibe. Her wiha erozyona axê jî zûtir dibe. Av hîmê jiyanê ye. Lê ji ber dermanên kîmyewî yên li çandiniyê têne kirin, av jî qirêj dibin. Ava qirêj bi riya xurekan re tevlî bedena mirov dibe, an jî ava ku ji nav erdan diherike tevlî çiman dibe û qada ku dirêj dibe berfirehtir dibe. Dermanên kîmyewî yên ku li erdan têne reşandin bi saya xurekan tevlî jiyana mirovan dibin. Herçiqas zerarên wan dermanan bi fîzîkî xuya nekin jî an zerarên genetîk dide xurekan an jî dide mirovan. Her wiha karkerên ku dermanên kîmyewî li erdan direşînin zerarê ji dermanan dibînin. Ji ber ku derman nexwezayî ne, riska karkeran a penceşêrê zêdetir dibe. Heke çandiniyeke xwezayî pêk were, karkerên çandiniyê tu zerarê nabînin. Dermanên kîmyewî dikin ku ajelên biçûk ên dibin erdê de bimirin û bi vî awayî feydeyên ku ajelên biçûk didin axê ji holê radibin. Bi dermanên kîmyewî tê xwestin ku xurekên têne hilberandin bişevin hev û her sal wekî hev werine ser sifreyan. Lêbelê tenê ji bo zêdekirina hilberandinê û mezinkirina xurekan gelek zerarên ku digihine axê û jiyana mirovan têne paşguhkirin. Ji ber vê yekê hilberîner divê bêtir bala xwe binin çandiniya xwezayî ku ne mirov zirarê jê dibînin, ne jî xweza bi talanê re rûbirû dimîne. Ku dermanên kîmyewî neyne bikaranîn, dibe ku hilberandin kêm be, lêbelê feydeyên xurekan zêdetir dibin. Hem tama wan xweştir dibe, hem jî tu zirara wan nagîje jiyana mirovan.